Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku niha dem e ku Amerîka biryar bide bê kî hevpeymanê wê ye li deverê û rexne li çalakiyên Amerîka li gel pkk û YPG'ê li seranserî sînorê Tirkiyê kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawûşoglu di nameyekê de ku ji bo rojnameya New York Times ya Amerîkî re şandibû, hatiye ku Amerîka çekan ji bo PKK'ê dişîne û bi riyên ku ji bacên ku li ser welatiyên Amerîkayê tên ferzkirin, ew çek tên kirîn. Oglu herwiha diyar kir ku hevpeymaniya rejîma Esed û YPG'ê bihêz bûye, bi taybet piştî civînên wan yên dawî ji bo bidestxistina cihekî nû Sûriyeya ku ji nû ve tê avakirin. Oglu serbar kir û got ku çekdarên YPG'ê gihiştine rêkeftinekê li gel rejîma Esed ji bo şandina çekdarên xwe ji bo alîkariya rejîmê di kontrolkirina parêzgeha Idlibê li gorî rêkeftina di navbera wan de di tîrmeha borî de. Wezîrê Derve yê Tirkiyê di nameya xwe de eşkere kiribû ku YPG baskê Sûriyê ye yê PKK'ê ku ev e 30 sal in terorê li Tirkiyê belav dike û wekû rêxistineke terorî ji aliyê Amerîka û Yekîtiya Ewropayê ve hatiye binavkirin. Oxlo di dawiya nameya xwe de tekez kir ku nayê qebûlkirin ku Amerîka berevaniyê di ber çalakiyên çekdarên YPG'ê li ser sînorê Tirkiyê bike û eşkere kir ku niha dem e ku Amerîka biryara xwe bide bê kî hevpeymanê wê ye di deverê de. Ji destpêka krîza Sûriyê Amerîka çek û alîkarî pêşkêşî çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve li Kurdistana Sûriyê kir beramberî şerê DAIŞ'ê li Sûriyê ku ev yek bû cihê nerazîbûna Tirkiyê û çend caran Tirkiyê daxwaz ji Amerîka kir ku alîkariyên xwe ji bo wan çekdaran rawestîne.